Dilêr Kamêran Ebdulhekîm navê min, dayik bûyî 1977 li bajarê Duhokê. Derçûyê Peymangeha Huner Ciwan beşê Nîgar sala 1997. Ez wekî dijiyê biçîk de berî biçime qonaxa qutabxanê dayika min çû hingê di gundê Mehul Umî ye Iraqê dest pê kir. Bavê min jî dewam dikir li terbiya Duhokê. Ew ca ez mecbûr bîm ez çûm ez birime malekê pişt mala me jingek ez xwe dan dikirim. Tu wî demî de jiyê 5 sal de bavê min bo min hinde qelem û defter înatin. Da ez wî çend saeta xwe pê mijîl bikim. El hingê li wî demî wî jiyê bicîk bi min diyar bi ku ez heş nîgarê dikim û risma dikim min hingê risim çê dikirin. Nîgar û peyker û huner û hizret hunerî her dem û her wext û her cihil gel min in. Ji ber hindê jî min gelek hewl da min cihekê taybet hebet her ez wextê biçîk û heta nûke jî. Û zorbeya demê min hindî ez li man ez li cihê xwe yê karî de tirîme xwarê. Ev xwe nisbet hunermendê şêwekar çi ca hizret wî xilas nabin û çi ca Tumuhatê tu jî narastin. Bi ca min her şikevin da min hez kir tiştekê bû taybet Erdogan Eyazî bikim çunku ji wextê ez biçîk jî min gelek guh xwe da strantan û min gelek heşma jê dikir. Xoşbextane wisa forsa çêbê ku em biçin bon karekê bikin bajêrî da. Ew bê hate encamdan sala 2010. Peykerek dî me çêkir pitirî hezrekê hunerî tê de ye ewa Gîzê nêzîkî xestexana Zaxo ya giştî. Her her karek dest pê kir ji hizirê dest pê diket. Yani ewilî ku hizir e. Wextê xudanê kompaniyê hêja Birahîm Şingarî ez daxwaz kirîm. Hizira tiştekî ji min kir gelekî mezin û gelekî pêşçav û gelekî ciwan û seyr. Her nefsê wextê da tiştekî modern bit û tiştekî ciwan bit. Yani nisbet bûn bi xwe jî bî tiştekî wek tehediyekê. Min gelek hewldan kirin, min gelek skêç çêkirin, min gelek tişt pêşkêş kirin heta exîrê Em ser hizira hindê sekinî ku ez burcekê çêkim. Ew burce jî bi şiklekê gelekê modern û nazik û besît bête çêkinê û dîtinê. Her zawiyekê bi şiklekê bê dîtin. Hem ew hemî jî ji bîeta me ya Zaxo ye, bîeta me ya bajêrê me ye, welatê me ye. Hem wek masî ye, hem wek pêla avê ye, hem wek giya ye, hem wek leşê afiretê ye ji zawiyekê. Yanî hemî tişt di wê şiklê de kom bîne û tiştekî modern û besît. Ew navê jî kirine Burca Spî. Tablo heye, tabloya bêjnê rengê zeytî. Ew jî gelek cûr hene wekû menşeê sênî, menşeê biyanî hemî cûr min hene li vêrê. Cûrek dî karê heye dibêjinê xîçkêşan an erebî dibêjinê textît ew jî qelem û wereqe ye. Ew jî wereqe tayî forn û qelema tişta hemî berdest hene. Cûrê karê dîtir peyker e ew jî dî kereste di me yê di vêrê berdest me zêtir dînin yan stafa tişta ne kereste têkel yan jî çîmento û stab û konkrît e. Xwedê ez ta me serê ku du xezne dikim jûr be. Yan yani çunku çi cih nînin meselan hiş me cihê wasa nînin tu bişê pêşkêşî wî cih bikî ew kare bête parastin. Siba çilê neyêt. Vê li nav xwe gelek in çunku neşat û çalakiya ew gelek kêm in. Ji derve jî me hindek beşdariyê tên vê dumankê me beşdariyê baş kirin ser astê herêmê ji dervê herêmê. Bes ew jî rêjeka gelek kêm. Çunku hêj xelkê me negihişe wî astî biçin tabloyeka orjînal bikirin bêxine jûra xwe û şanaziyê pê bin. Diçin tabloyekê kirin ewa ser Felîksî hatî çêkirinê parekê kêm ew jî dimîne ne guneha wî kesî îhtîmal e, îhtîmala guneh ya civakê ya xwendinê ye û astê wî ye rewşenbîrî ye. Gelek tişt têne di halê de heta Êk heş hunerî bike tu bizanî çi ye. Nuke nisbet welatit dûr û berê me yanî Urdun an Îmarat bi hundê gelek baş in. Pitir ji astê yê dîtir. Çunku tu welê hatiye xelkek çit lewhet orjînal dikirit û şanazê pê dibit malit xwe ve. Em negehiştin vî astî. Hêj me gele mala me gulit siruştî nînin heta me me tabloyek hebit. Geleke çend gulê lastîkî dikirin. Def wan dirist e û zewqê xweşiyê bi xwe pêjê dibin. Ev e ser astê mêşkê wî kesî dimînit. Û xof jî şûlê hunerê şêwekarî hunerekî taybetmend e. Erebî dibêjinê nuxbewî ye. Nuxbe tenê dîf veçit. Hemî kes dîf naçit an tê nagihin. An dibêjin ev çete çêkirî. Ev e hemî gelek tişt bû lazim e. Ew kesê heş hunerê bike divêt xelfiya hunerî bizanin, divêt tarîxa hunerî bizanin, divêt da wekî kilîlekê bid biçit biçit bi sehketê mesele çi ye? Hema sa rêya rê bê sehketê ekîd nizanin mesele çi ye. Ji ev muşkilê hemî me hene. Xwedê ya şima ve hema huner def me ya dumahîkî ye. Yanî heke ne êkî gelek israr ser şûlî hebe dê vî barî de dê mirit hema. Di vê hûsê de dê mirit xêrê neşe tiştekê bikit. Îlen ê gelek yanî tehemel bit û gelek sebir bit an bûyî nexemet. Bişê şûl bikit û bûyî nexemet. Ew ji hemî kes neşên yanî tehemilê bikin. Gelek meyt heyîn der çûne û wasteke baş hebîne bes dibînî hunerî hêla carekê. Bêje te neş min neşiya. Rastî çiko hevrikî ye û sira ew tehedî ye. Huner bo bedekê zehmet e. Ez pêşemanê min gelek nekiriye. Ez xwe dibînim miqesir, ez xwe dibînim şûrê min kêm. Ez geleca xwe ziyad bim bêjim xwe ziyad zivrî bam jî biçîk ve da min pitir şûl kiriba min zanîba min çawa şûl kiriba. Çiko jiyê şûlî jiyeke mir tu nizanî çend e. Yanî hindî ji me bêt em evê heş hunerî biket an heş karî biket divêt di wî mudê de gelek kara biket yê baş bibine esasek bo xelkekê bibine esasek bo cihêlekê siba sehketê. Çiko ev kar hemî ekî dêne erşîfkirinê û hemî dibine tarîxek bo welatî ne besî min bo yê hemî kesê. Hey baş hey ne baş çiko kar ya şima ve mesuliyet e. Naçe bit hemî şûr bêne xwarê. Ne ez xwe nizanim lazim ew xelk vê cavê bidit ne ez yanî ez zanim Erdogan Eyaz xelkê hemî hecê dikir. Weko peyker hemî hecê dikirin. Wextê hatine rakirinê gelek wezin dekirin. Û gelek bijan bo çi nayîn neve. Ez jî nizanim bo çi rakirin bo çi nayîn neve. Diyo ev ew cihet rakirîn ew bîne ve ne ew wê wê cavê bidin ne ez. Xelk hecê dikir ekîd yanî hecêkirinê heyî bes. Hewce heta hedekê yanî hema ji astekê derbas bû astekê dîtir meselan corê hunerê ke wisa jî ber çavê wan berz evet. Kurê min ê biçîk nûke karê hunerê dikir ew rismekî li pişte ye şê 5 salî 6 salî ye. Wextê ez jî temedê wî de bi rehmetî bavê min gelek dema min dikir dêka min birayê min mala me yanî harî û kariya min dikirin gelek bo şûrî û bûn bîne dem. Nexêr min viya li mala min de min hol heye wek cihê karê. Wextê kar tê vene bû bi te wekî geleriyekê, wekî pêşangeheka her dem vekirî. Min jî gelek hez kir her hevalekê min karek wî li def min hebet. Hem bo min jî baş e, hem kar jî bête belavkirinê, hem biçîkê min jî dîtineka huneriya dirist mezin bit bizant ev tabloye çi ye, ev cure çi ye, ev hunere çi ye. Û tiştekê taze ye jî min hez kir yanî hindî ji min bêt hunermedekî ez bişim karekê bînim holan pê zengîn e got. Xwedê ez pê kêfxweş bim bes ez nadim. Çunku ez bi bûç nadim ne ku neparêzit. Ez ji ber hindê tirsim. Yanî ev e meselen te bir cihekê tav te piş were hanê yanî ev cihete dime. Gula klasîka havê te ber ew te çile kir. Ha bila vêrê biçe te. Tu bîn çela heserê ku dine. Bila min nika wî asê ban herê kir helê kir fir'ekê da bal, memerekê da bal, dairekê da bal, xestekê da bal. Ême ew thaqafete niye seyda. Em xwe dibîne rewşenbîr. Bes to gel baba ne rewşenbîr e. Mutaallim e, zan bixwîn û binivîsit bes ne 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 rewşenbîr e. Rewşenbîr ew e her ji behrekê nuqtekê bizanit. Tu bêjî fîza bişte e fîza filan ne. Tu bêjî tu huner bişte huner filan filan ne. Dünya bizan çi kîvetê kîve çit. Yani maqul nîne ev bes micela ev rû bixwîne tamam bişte wala ez rewşenbîr im. Û wî tiştî bi te bêjt wek bebexaekê yani. Tu tu zan kopyê êkê diye ku ev jî kopyê wî henê ye. No çi bit. Veca ev gelek mişkîle ye. Ev xaseten ev me medaris tehedathê de ji bil nuke waqiî ne çi ne min gote te ev mucerred taswîreke wek tehediyeke fotoyî ji vê neqil ke vêrê. Û wek derseke bo min temrîn e. Ev te temrîn e. Min hez kir dîwareke çekim reş û spî tiştê ew mirovê ev ê basma kêla dîv xwe da. Êkî neqdamekê got Hitler ne ne misteheq e. Min got rast e ne misteheq e bes te bivê nevêt yî bûye yanî elemeke ji dinyayê. Hitler. Mesela ewa jinka heye dumahîkê. Zaha Hadîd em zata gulubî ane. Muhendîseka Iraqî ye, mîmarê alemî ye. Tiştê tu yê li sedan cihayê heyî dewleta me eda Iraq. Yani bo me fexrek ez rismê wê çêkim. Mandela her wesa. Charles Chaplin her wesa. Ji her yekê bi şiklekê. Ne manayê ew e mesela ez demê lê dikim, ez piştayî dikirim, an ez reklam dikim. Ne. Her yekê basmek hêra bete barekê de. Ev şûre coreke, ev e corek yani mutenewwe. Xwedê seda wereqet me wereqet A4 adî ne xwe netrismîne ev e bes çiko zêdetir nîne vêrê halî ye bes eqlam risas ev bîtûn îstîmal dikim ez bîtû e pitir ye exlebe bîtûn e dibim bî bî 50 îstîmal nakim bes bîtû pitir bî bîtû weko hecm wereqa A4 an master mesela nekî wek wê henê bêt an wê hebêt an wê hebêt wereqa master bes qelem pitir evet mirtaha mîkanîk ji ber diqeta wê gelek e. Xwestin vaneke tu sehkêş nêzîk, hindek ji wan gelek bi diqet hatin çêkirinê. Ev ji destpêkê heta xilas wê dîf demê şûlî yanî her karekê xêçkêşanê ku heke bi temamî bê çêkirin îhtîmala ne kêmî 20 heta 25 saet an demjimêr lê biçin bes ne serê ku do. Çunku ez çi car neşim serek şûl bikim. Ev gelek şiyan û mandîbûn bû divê lewa ez çend roja pê vekim heta sal dikim. Bes heke ez wan demjimêra kom bikim Çê bi tendeke şona ji 20 saeta 25 saeta derbas bibin. Hindî min karê pekerî kirî ewt qebaret mezin du mîtra du mîtro nîva ez li vê zawiyê çêdikim. Ev e cihê min ê karê min e yê peykerî saziyê peykertaşiyê. Wek dî jî wextê şûl nebit ez min hewl da ku vêrê wekû galeriyekê lêkim bo min bo malê bo ev kesê bête def min. Min gelek curê kara heye hunermend hevalet min ji Dihokê û Zaxo û ji Kaka Mîranê dest pê dikit û Seyda Ewnî û Seydayê Cemal, Seyda Sîrwan, Şakir, Dilşad Nayif, Dilêr Zafer, Mislim Ehmed, Îmad Elî, Enwer Cizrawî gelek. Min gelek kar hene hevala min dev xwe erd kirine li malê. Min bû hindê ku karê wan jî bête nîşan dan hem ev ê bête dev min jî bi xwe xweşiyekê jê bibînit.